Ta pez tê dana tu çend pez dikarî bidoşî dayê? Çend heva didoşî? Karim 100 hebî bidoşim. 100 hebî. He. Erê. Wellahî tu ya berê tu jêhatî. Yên hat karin bişo bidoşin. Ana ê berê ne aya ana nika ra ava zikê xwe bixwe. Erê wellahî. Baş e. Xwe kê ji te re jî qewet be. Xêretî silav. Serî digrî ew jî didoşe. He. Îşekî zor e zehmet e. Wele zor e. Belê. Na ku ev vira pezê xwe dot bi xêr hûn çûn. Pez diçe çêrê îja hûn ê biherin vî şîrê çi bikin? Em vî şîrê em mayalamiş dikin di toptanciya re. Kîlo penêr hûn bi çi didin? 150. 150. Eh. Ew penêrê ku em li marketa bi 400 500 lîreyê distînin hûn bi 150 zehmetiyê dikişînin. Ê 150 dewlet berê ew dida ew jî da ew jî ew jî tune. Ma jî tune. Yanî zor bîya vî îşa em ê ji derb bikin. Hemû zehmetiyê hûn dikişînin. Êm bayê tişt bayê. Ew qismet a. Walla heqê meriv were penêrê xwe raste rast ji we bistîne yanî em diçin marketa 500 600 lîra dibê penêrê peze wî yê bizina yê çi ye. Walla were. Ê baş e qewet be ji we re.